Di mijareke din de bi hezaran şêneyên bajarê Qamişlo ji bo heşt şervanên Qesedê û YPJ'ê merasîma xiyabî li dar xist û cenazeyê pênc şehîdan spart axê. Merasîm bi beşdariya bi hezaran kesê li Pekrewangeha Şehîd Delîl Saroxan dest pê kir. Di merasîmê de wêneyên şehîdan, alên Yekîniyên Parastina Gel YPG û YPJ hatin hildan. Merasîm bi kêliyek rêzgirtin dest pê kir. Piştre li ser navê Meclisa Malbatê Şehîdan Ubeyd Etê axivî û got, Vî gelî ku nirxê şehîdan danîne ser milê xwe, dê berdêlên giran bidin. Çend û çand û exlaqên me ew bû ku me birîndarên çeteyan derman dikir. Li ser navê Kongra Îslama Demokratîk Şêx Omer Qadirî jî axivî û got, Yên ku canê xwe di ber axa xwe de dabe şehîd e. Îroj em bi keda wan dikarin rehet razên. Piştî axaftinan şehîd hatin oxirkirin. Em serî de ji xwe em sersaxiyê ji bo malbatên şehîdê me her 13 şehîd ê ku şehîd ketin û hemû gotî em hemû malbatên şehîda em sersaxiyê ji wan dixwazin. Bêguman ji xwe giraniya şehadetê rastî ji bo me bandorekî mezin tê kirin. Taybet di vê qonaxa ku niha em tê de derbas bûyî, di va sê mehê çûyî de yê ku hatî kirin êrîşên ku ji aliyên komên radîkal li hember saziyên me yê ku çêbûyî, her wiha ji bo saziyên leşkerî, saziyên ewlehiyê, saziyên sivîl ew êrîşên hovane hatin kirin. Bi rengekî rastî jî ne weke kesên şerker lê weke xedrekê hat kirin. Ji bo vê jî em soza me ji bo hemû şehîda, şehîdê ku niha îro em di hizûra we de li bajarê Qamişlo em hazir bûne. Soza me ji bo wa şehîda, ji bo hemû şehîdên azadiyê em ê têkoşîna xwe berdewam. Rastî îro em weke miletê Qamişlo gundewarê wêna yanî bi rastî em hazirbûna me ji bona bêtir em dengê xwe bigihînin jiyanê giştî. Taybet gelê Kurd îro ro 13 şehîd, 13 qehreman yanî bi rastî evaya bi teebkê, bi kedkê hetanî ku hatine perwerdekirin ji bona bêtir parastina Vî gelî yê ne ji bo Kurda tenê bû, ji bo Kurda bû, ji bona Ereba bû û hatî delîle ana kinê şehîdê Kurd û Ereb jî hîna bi hevdû re ne. Lê bi rastî em gelekî jî pê êşiyan û em dengê xwe digihînin dinyayê û alemê, em dêjin bes e ev bêbextî, heta kengî hûn ê bi îreda vî miletî bilîzin, heta kengî va şehîda em ê wana ji dê û bavê wa, zarokê wa, ji hevjînê wana qut bikin.